نمشي على الامر. بس جوج ديبين ما عندنا شيء. مدى الدرجون ايش نخ يعني إذا مرة ثانية. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، كيف عايش؟ شلون اخبارك؟ يلا. شو اسمه السياج، يعني احنا ما نقبل هالشيء. عايشه ابدا، احنا اللي توجيهات اللي عندنا مو على غفلة، احنا هاي الناس اللي جت من انا جاني الامر من بغداد انه اكو تنسيق ويصير قائم مقام بهذا الموضوع. يعني نحن ما لنا خبر، انتم كمان كان بامكانكم تخبرونا تقولون راح يجون كذا. اول شيء حتى تكونين بالصورة. مصبا خبرين في بوار نزبين او تسرنا لنا ام جريز بدين هبدو دفاع جريز بدن ما اما دتها بيشت حفص چون عراق هر کسی ریز دایی ام خوزن اب بردام کتنو ام جنة ورس عاشق تبلهوینا و آلوزینا و داعش دجمنی مروبهی همیه سرده دجمنی ما وکلی مخموریه و گشتی یه هیزین لشکرین مخموری برێز قایت عەبدوڵڵا لەگەل مەیە me nîqaşê pêwîst pêre kirin. Me daxwazê gelê xwe wek xetê sor çi hene û li beramberê zagonê Iraqê jî em çi qas rêzdar bîn, em çawa dixwazîn jiyanekê bi aram bidîn domandin, me sohbete kir li gel hevalên xwe. Ewî jî got ji bo min, yani wek herêma Mexmûr, yani em serê xwe ti cara niko tevger bikin. Ji Bexda, ji berpirsyarên me, ji bo me talimat hatiye, emir hatiye, gote divê hûn dora wargehê sîm bikêşin. Li ser vê esasî em ketin vê hewldanê. Me tiştê pêwîst de nîqaş kir. Daxwazê gelê me çi me got û herî dawî wek encam ji bo em şoya ragihînin, bi xwe li gel Bexdayê axiviye, berem biçi wê derê jî. Cihê esasî ku jê emir hatî, li gel wan axiviye gotiye ji bo me randevîk xwastiye. Wê bi xwe bikeve navberê, gotiye hûn ê hem biçin wê derê, li gel berpirsyarê vî karî bi xwe bibînin. Heta riya wî re em ê wasa çê bikin hûn biçin gel Kazimî bi xwe, wek Serokwezîrê Iraqê bi xwe ev daxwaza xwe li wê jî bikin. Heta ji wir hûn encamekê digirin, erênî nerênî, em vê derê tu hewldanekî din nakîn. Ferman jî bitin heta hûn encamê fermî li wir negirin, wek berpirsyarê hêzên leşkeriyên Mexmûrê ez jî nexwazim tu alozî rû bidin. Heta ji dervey leşkerî jî wekî eşîrî jî, ku minteqê de ez wek eşîrî jî têm naskirin, ez ê wî milde jî piştgîriya pêwîst bidim we. Ew daxwazên we ez ê ji bo jorê xwe, ji bo Bexdayê, ji bo hemû hêzên leşkerî berpirsyarê wan ez ê ragihînim, ez jî li gel we piştgirî bidim daxwazên we. û ez jî wek berpirsê vê herêmê ku alozî hene, rojane êriş hene, ez jî nexwazim ta alozî rû bidin. Ji bo jiyanek aram, ji bo pêşerojek aram, tiştê destê min te ez jî ji bo we bikim. Tiştê spêdê rû dayî me tiştê pêwîst got, ne bi dilê me bû, em vê qebûl nakîn. Heta me wek jiyanekê koletî, jiyanekê yexsirî bi nav kir. Wek gelê Mexmûrê 27 salan me vê qebûl nekin, vê qebûl nakîn. Ew ji fikrê me parve kir. Yanî heman fikrê de bû. Got ez jî heta dawî piştgirî bidim we. Em ê piştî vê yanî tekoşîna xwe berdewam bikîn. Bijî.